Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê û mijara navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mîvanê xwe birêz Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş Doktor. Dem baş ser serçavê. Doktor em ê ji daxuyaniya Erdogan dest pê bikin dibêje ku eger di çarçoveya du heta sê hefteyan ew rêkeftin neyê bicî kirin derbarê Rojavayê Kurdistanê û rêkeftina navçeya aram ew ê plana xwe bicî bînin. Plana Erdogan çi ye gelo? Êvar baş bo hemû temaşevanê Arkê. Yanî plana Erdogan gelekî diyar e. Ew ji roja roj de van sê tiştan dibêjin, Nehiştina PYD'ê û Qesedê li mentiqê dinemînin, ew xendeqê wan teflîş bikin yanî tedmîr kin. Duwem Leşkerê xwe li wir bi leşkerê xwe dakeve wir aram bike yanî li gor wan teban li wir bin dagîrkeriya wê be û a sisiya jî ew penaberêk bû li Sûrî ê li Tirkiyê ne ewan penabera jî bîne li wir wan niştecî bike. Yanî planek terîbek nû yanî hîzamek erebî nû îja dehqat xurtir ji a berê wê li Kurdistana Sûriyê çêbibe. Plana wî ev e. Yanî ew yek Doktor Kawa wê bi operasyoneke leşkerî were pêkanîn yan wê çawa wan planan bi cî bîne? Ew dibêje ew tiştê ku em dixwazin. Tiştê ku ew dixwazin dibêje 33 mîl be. 20 mîl 32 kîlometre yanî 32 kîlometre bi arê a rast e. 32 kîlometre kwîrbûn be û leşkerê me di bin îşrafa me de be û em hikûm bikin. Ne em qebûl nakin ne îdare û ne HPG û ne YPG û ne kesek ti leşkerek nebe û penaberê Sûriyê em vegerînin û bi esker ew museytir bin ser wê mentiqê. Ev e daxwaziya wî. Bes Amerîkiya heta niha ev tişt bi tundî red kirine yanî qebûl nekirine bi ti şiklî. Heta niha bes li ser du nuqta tenê îtîfaq kirine ew xwe li ser sê merhelayê. Merheleya yekê tenê Ew jî jorek operasyona a hevbeş yanî Ghurfet Emeliyat Muşterek ew jî li hundirê Tirkiyê û dewriyatên hevbeş yekî Emerîkî û di duwê Tirk wê bi hev re yanî dewrî ye. Nabe jî li ser xaka Sûrî ti senterê leşkerî hebe. Baş e doktor garantî çi ne ku Sînaryoya Efrînê dubare nebe û operasyona leşkerî neyê pêkanîn. Kurdan çi garantî ji welatên zilhêz, ji Netewên Yekgirtî, ji civaka navdewletî standine ku ew operasyon neyê pêkanîn? Ême siyasetê ku em xweşik şîrove bikin û Sûrî murebbeekî emnî ye, yanî kesek nikare bilemite bê muwafeqat. Îro Sûrî du perçe ye. Belê. Rojhilatê Furat û Rojavayê Furat. Rojavayê Furat di bin nifûzê Rûsî de ye, du alîkarê wê li wir hene Tirkiye û Îran e û Rojhilatî Furat û Minbic ew jî mentiqa herêma Amerîkî ye, alîkarê wê Qesed e. Belê. Yanî wadih in ev ya mesele wadih e. Ne Amerîkî dere Rojavayê Furat, Beroxtê ku êrîş ser Efrîn kirin çiqas YPG û PYG xwestin werin Amerîkiyê me valê hevin em ewê hevin em mecbûr in cebehatê dijî DAIŞ berdin ji bo parastina Efrîn bikin ku ême îşê me bi Efrîn tune ne mentiqe di nifûza me ye ême Şerq el Furat ji ber vê yekê ne mimkin e siyasî ye siyasetê de ne mimkin e Tirk bi leşkerî were. Bê muwafeqa Amerîkî. Yanî heger ku hat wê muwafeqekî Amerîkî be. Lê mimkin e ku Tirk serê xwe siwar bin û êrîşekî leşkerî bînin ser bê muwafeqa Amerîkî, eva êrîşî ser Amerîka. Yanî li nav li ser astê navnetewî ew hesta Amerîkî dişkê. Ew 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 hest bi bi gewrebûn yanî hesta mezinbûna Amerîka tê şikinandin ser destê Tirkiye. Taban ez bêjim Tirkî ne wilo xeşîm e xwe têxe wirta Bi bê razîbûna Amerîka tiştekî pêk bîne. Baş e. Yanî bê razîbûna Amerîka bawer nakim tiştekî karibe Baş e doktor, derbarê helwêsta rejîmê Buseyna Şaban îro ragihand ew jî rawêjkara serokê rejîma Esed e. Dibêje em napejirînin, qebûl nakin ku navçeya aram bi çi şêweyê be were damezrandin ji ber ku xaka Sûriyeyê ye û wê di bin serweriya xaka Sûriyeyê de be. Pirs di vir de ew e rejîm wê çi bike, wê karibe çi bike ji bo rêgirîkirina damezrandina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê? Rejîm, ji alîkî rejîm, ji alîkî dî Qesed, ji aliyê dî Tirkiye, ji alîkî dî Îran evana edwarê wan êdî bûne edwarnî merhela duwem yanî thanewî. Belê. Ne? Yanî îro ti qerar destê rejîmê tune ku karibe tiştekî bike. Yanî eger gozo ji xwe re li vir li wir em bêjin tesrîhek dabe, gotinek kiribin ewa bê Rûsya nikarin tiştek bikin. Biryara wan biryara wan destê Rûsya de yanî. Yanî Rûsya îro hakimê fi'lî di hundirê Sûrî de. Lê Rûsya bi erênî li navçeyê aram dinê temaşe dike. Rast e belkî wilo bi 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 ziman wilo dibêjin va sînaryo hatin yanî bes Amerîkî û Rûs mutefeq in li ser xeta fasil di orta wan de. Ne firokê wan alî wan bifirin ne firokê wan li alî van bifirin. Ne leşkerî were aliyê wan ne leşkerî were aliyê van. Yanî heger ku hat û bû vê bi her du bi her re mutefeq bin. Her diya Sûrî li hev dabeş kiriye. Sûrî di beş e, beşê şerqî û beşê xerbî Furat. Baş e. Salih Mislîm dibêje Rêveberiya Xweser wê li navçeya Aram bimîne. Hûn wekû ENKS'ê hûn ê çawa di wê navçeya Aram de beşdar bibin eger rêveberiya PYD'ê ma? Hemahengî wê di navbera we de hebe yan daxuyaniyên Salih Mislêm çawa têne xwendin? Ala kul hal wek bi erebî dibê Salih Mislim la yehil we la yerbut fi nihayet el emr yanî ne ne bi destê Salih Mislim e û ne bi destê Aldar e û ne bi destê kesekî ye bi daxewa yanî ewana jî aletekî gelekî lawaz in di destê Amerîkîya de yanî ez bawer nakim yanî bi rastî ew tiştê ku wan kirin min bawer nekim. Yanî wilo bi rehetî 15 kîlometr berdin û eskerê xwe bikişînin û ew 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 xendeqê Ew dibêjin encûmenên xwecihê werin damezrandin. Ne deqa yanî ew xendeqê kola bûn û ew mesarîfê golê kirin û malê xelkê xera kirin û filan bêva ana wan teqînin û vedigerin. Belê. Yanî yanî ev ev ne hizb e yanî bi rastî diyar hatî bes hatî hinek menafia mekasib yanî bes cihê hebe li şûna xwe digere li rolekê ji xwe re digere di Sûrî de li şer'iyetekê digere di tiştekî wê dî nîne yanî Salih Mislim gotî wê îdare me bimîne şertê Tirka ne îdare ne YPG ne ew nemîne lê Amerîkî dibêjin Em li gor Amerîkî ye ev îdareyê bimîne û ew eske ew em bêjin ew leşkerê encûmenê leşkerî ku çêkirine yê xwe cihî bi raya Amerîkî ye bimîne. Herê PYD ne doktor. Encûmenên leşkerî encûmenên xwe cihî herê PYD ne. Tamam tamam yê PYD. Lê ewa naxwazin feraxek çêbibe ana yanî emnîyen îdarîyen ne ferax çêbibe. Lê Amerîkî dibêjin hemû pêkhatê Sûrî Piştî îtîfaqa her sê merhele derbas bibin sê meh û nîva xilas dibe, dibêje ku îdarake nû hemû lê beşdar bin bi întixabatî demokratîk. Tirkî ne razî ye. Tirkî ebeden ne razî ye. Tirkî dibêje Tirkî Rastî Tirkî Kurdan naxwaze. Tirkî tiştekî ku navê Kurdîtiyê li ser bi naxwaze. Qebûl nake. Lê Amerîkî jî tiştekî dikin bi raya min. Ew herêma aram yanî parastina Kurda ye. Ne Qesed û ne ENKS û ne tiştekî dî. Parastina xelkê Kurd li wê mantiqê. Parastina herêmekî cografî bi navê Kurdistana Sûrî. Teb'an ne giş e. Bes wek bêjê Emûd Feqerî, Emûd Feqerî yê Kurdistana Sûrî ew e. Yanî ku ji Kobanê hetanî Endîwerê bi heya 15 kîlometre bi ter yanî serê sedî 60 heftê Kurdistana Sûrî dûr de ye. Belê belê. Îca bi rastî jî ême weke ENKS'ê jî em daxwaz dikin ev herêm hebe. Rûs jî qebûl dikin ana. Amerîkî jî qebûl dikin. Tirk qebûl dikin wek xwe lê Amerîkî û Rûs mutefeq in wek wan bin. Wê wek wan bin ne wek Tirkan bi raya min. Doktor, ew encûmenên leşkerî, encûmenên xwecehî wê her hebin. Tevî ku PYD bin yan jî kî bin wê hebin. Hûn wekû ENKS'ê hûn ê di wan encûmenan de beşdar bikin bê şert û merc? Evana tefasîl in. Ev tefasîl yek min şeytan wek dibêjin. Lê ême şanda me yî Pêwendiyên derve a ENKS'ê çû Moskow, çû Almanya û Amerîka. Almanya û Amerîka. Ew mesela leşkerê roj û beşdarbûna leşkerê roj û. Rolê ENKS'ê di mentiqa aram de danî ser tawlê ji wan re û giştika bi erênî lê temaşe kirin û bi erênî ew kirin. Ber ku çûna şandê me li Moskow, Washington û Berlîn bi daxwaza van dewleta bû. Van dewleta Kurd yanî ENKS'ê xwestin. Ew bi xwe daxwaza wan ew tiştekî gelekî giring bû û ENKS'ê rolek xwe heye. ENKS'ê enwanek e. ENKS'ê tecawuz nabe, ENKS'ê unsurekî muadilê ye. Rola ENKS'ê di wê navçeya Aram de wê çawa be? Hûn ê çawa karibin hûn wekû PDKS'ê beşê sereke ne ji ENKS'ê, hûn ê çawa karibin hêzên pêşmergeyên roj derbasî nava wê navçeyê bikin? Berî her tiştî ev mentiqa a min wê çêbibe, ew ê tiştekî bi rêk û pêk be, tertîbkirî be. Ne wilo ez ê rahêlim pêşmergeyê xwe û ez ê herim hema wisan. Na, wa nabe. Yanî gişt bê bi îtîfaq be. Em û PYD negihên îtîfaqekê ez tiştê bawer nakim çêbibe û daxwaza me jî û daxwaza Amerîkîya jî û daxwaza serê sedî ez nabêjim çend lê piraniya YPG'ê jî û birêveberiya xweser jî û hemû kesên welatparêz din di rê PYD'ê de daxwaza wan jî ew e û bi rastî tiştekî ew beşê bibe ew zanin ku tenê nikarin û Amerîkiyan ji wan re gotiye gotiye me îtîmadê ser we tenê nakin yanî Amerîkî ti carî hêkê xwe naxin ser likekê bi tenê we bi talî dibê yanî Ne dê te hebe, ne dê te em in, em li ser erdê ne, xeyrî me kesekî dî nîne. Û bi talî hebûnek me hebe, beşdarbûnek me hebe, wê beşdarbûnekî aştiyane be. Yanî me normal vegerin welatê xwe, me normal ew kesê me yê li Tirkî, kesê me yê li Kurdistanê, gelekî me yê li Ewropayê vegerin. Ew kesê ku li wê derê em ê ehzabê me, qanûn ehzabê çêbibe, ew setwa PYD û hukmê wan ê dîktatorî li ser xelkê rabe, ev tecnîd îcbarî namîne, xortê me yê vegerin, alemê yê vegerin, welatê pêş keve, îstismarat çêbibin, himayekî Amerîkî dewlî li ser hebe. Yanî ew ev tiştana giş herêma aram di bin van tişta de wê wê geşe bike û xwe bibîne. PYD ew ê bimîne wek hizbek, Hizbekî Kurdî Sûrî yanî planekî Amerîkî jî heye PYD. Navçeya Aram seranserî Rojavayê Kurdistanê li xwe bigire. Nexasim heta Efrînê biçe. Tevî ku doktor tevî ku Tirkiyê yanî îro ragihand dibêje mana wan li Tirkiyê li Sûriyê û Iraqê de maneke hebûneke demkî ye. Taban ekîd e. Ev tiştekî gelekî wadih e. Piştî ku îtîfaq siyasî Sûrî çêbû Muşkila Sûrî bê helkirin di mu'temer ve di mu'temerekî dewlî bê helkirin û li bin feslê 70 jî ekîd yanî qediya Sûrî gelekî çibe qediya Yugoslavya. Belê. Me eyn weke qediya Yugoslavyayê wê li mu'temerekî dewlî bê çareserkirin li bin feslê 70 de hemû beryarê mulzem bin ji her kesî re û yekem beryar jî ew e hemû leşkerên beyanî Ji Sûrî derkevin û Tirka berê jî ew a xwe da xuyanîkirin û kengî çareseriyek çêbû li gor mada 22 do 54 Ême însîhab dikin. Yanî ku însîhab nebin ê bihêlin ku însîhab bikin. Biryarê leşker derkevin. Û Amerîkî jî nihat xwe hazir dikin û derkevin. Yanî doktor hin jêderên ne tekezkirî ragihandin ku di vê dema dawiyê de yanî bêhna vegera rejîmê ji bo Efrînê heye. Hûn çawa vê yekê dinirxînin? Egera wê yekê di nêzîk de ye yan egera wê yekê dûr e? Sûrî xenîme ye anha. Xenîma qîwel alemî ye. Belê. Yanî bi kurdiya wê mîratekî navnetewî. Her kes dixwaze beşek xwe jê bide. Mîratekî navnetewî ye anha. Û ew xêr û bêra li bin xaka Sûrî û li ser xaka Sûrî bi rastî cihê tmaiya hemû dewletê cîhan e. Yanî ji Sîn bigire, ji Rûsya bigire, ji Amerîka bigire, ji Ewropa bigire. Yanî li gor ebhas û li gor ew tiştê ku tên gotin û aboriya Sûrî ne bes kar Sûriyan xwedî bike. Kar deh Sûriyan xwedî bike. Ji ber vê yekê ev Sûrî wê wilo nemîne. Ev Sûriyê menatiq nifûz tê diçe. Ev menatiq nifûz ka gelo kî li ku bikeve. Bi rastî jî taban di siyasetê de na meriv van tişta bêje lê fil waqi fil heqîqa ne em ê tişta behedidînin. El muntasir el muntasirun hum yektubun tarîx. Yanî ewanê ku bi ser kevin, ewanê ku hukum dikin di sahê de ew ê tişta binivîsînin. Ne em û ne PYD û ne îdara xwe yanî DAIŞ jî dewletek çêkir û Sûriye û Iraq kir yek û dinya xera kir û pere çêkirin û Nizanim çi çêkir û filan û bêvan re lehza kat nehiştin. Ve bi talê hemû tiştê ku heye wê bi nemîne. Wê tiştek nû bê avakirin li gor mesalihên dewletên mezin li bîr neke Îsraîl. Ew ê Sûriyek çêbibe ku tu carî careke dî xeter ji erda Sûrî, ji miletên Sûrî neçe ser Îsraîlê. Belê. Gelek spas Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.